Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku me re li stûdyo hazir bûye Şadî Hac Reşîd endezyar û berhênerê Rojavayê Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelek spas memnûn. Mamosta tu wek endezyarekî û berhênerekî Rojavayê Kurdistanê tu dikarî ji me re behsa karê xwe bikî we kengî dest bi weberhênerê li Herêma Kurdistanê kir? Bi rastî ez bi xwe hendesa petrol min xilas kiriye. Bes ji bo mişkila Sûrî 2011 taliya wê de em hatine Kurdistanê. Me dev ji karê neftê berdewam hatin Kurdistanê. Em mecalê siyaha de me îş kir. Mecalê siyaha de jî metaem û fenadiq û karê siyahî. 2012 me dest karê siyaha kir mecalê fenadiq de. Otela Capitol me dest pê kir, me ava kir û me kire di xizmetê de û em ketin 2014 de weda gelekî baş bî. Paş 2014 mewduê DAIŞ hat. Baş e. Dema ku we projeya xwe pêşkêşî cihên berpirsyar kirine, projeya dema ku we pêşkêş kiriye, çi astengî ji we re hatin, hatin pîşa we yan bi şiwayekî xweş rêk û pêk birêve çû? Dizanî di 2012 û 13 de û destpêka 14 heta nîvê 14 jî gelekî weke hikûmeta Herêma Kurdistanê, weke miletê Kurdistanê gelekî musaede dane xelkê gotin istismara vedikin. Bi taybetî xelkê Rojava çunku xelkekî ne ne xerîb e ser Hewlêrê û Duhokê. Paş ku DAIŞ hat wê wed'î hikûmetê jî hinek astengî çêkirin û milet jî. Baş e, piştevaniya we gelo we ji ku derê bir da ku we hûn bi vê weberhênana rabûn? Dema we piştevaniya we ji ku derê? Bi xwedeya me taybetî em bi xwe ne. Belê. Yanî em bi xwe istismaratê xwe dikin. Vê karê rabûn. Biraderên me hene yanî ew jî xelkê Kurdistanê, xelkê Hewlêrê ne ew jî taybetî wekû arîkariya min biraderên me hene arîkariya me dikin û em spasiya wan jî dikin yanî. Baş e. Karmendên ku li cem we kar dikin gelo bi tenê xelkê Rojavayê Kurdistanê ne yan cuda cuda li cem we kar dikin? Karê ku me vekirî yê ku ez tê de bîm teqrîben 99% û 100% jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Ji ku xelkeke ji kar dizanê, dizanê çawa karê xwe birêve bibe, dizanê çawa heger ketet mişkilekî iqtîsadî de karê xwe ji wê mişkilê derxê bi eqil xisar mumkîn e. Baş e, weberhênerên Rojavayê Kurdistanê çi sûd li aboriya Kurdistanê kirin? Çi fayde li iqtisada Kurdistanê kirin? Mecalê iqtisadî de taban ji berî 2011 2012 elmê me jê nebî Kurdistan wekû iqtisad çawa birêve diçe bes paşî xelkê Rojava hatin. Kurdistan ji wê çavtariya istismaratê Tirkî û Iraqî de jê derket. Yanî wek tu dikarî bêjî înfîtahek pê re çêbî ser iqtisadekî nû, ser mecalekî siyaha nû, ser mecalek nû giştiyar werine nav Hewlêrê de, mecalek dî dî xizmetguzarî de. Ev ê hemî arîkarî da Hewlêrê. Baş e, jimareke giştî bi jimara weberhênerên ku Rojavayê Kurdistanê li Kurdistanê kar dikin cem te heye? Kesên mistesmir jimareke giştî yanî? Ez zanim niha kêm dibin. Reqemek sabit nîne bes niha zanim kêm dibin. Sedemê hicûma Heşda Şebî ser Kerkûkê û Zimarê dihêle ku niha xelkê Rojavayê Kurdistanê kêm bikin. Baş e, 2014 şerê DAIŞ'ê li hate li ser Kurdistanê. Êrîşa rêxistina DAIŞ'ê çi bandor li ser karê we kir? Berî ku em behsa Heşda Şebî bikin ya DAIŞ'ê 2014. Demê ku DAIŞ hicûm ser Şingalê kir, di wî demî de waridê me kêm bî. Ev heqîqetek e. Yanî warid kêm bî bes dîsa ke tewazun iqtîsadî ma weke xwe. Çiko xelkê Zimar û xelkê Mûsilê û xelkê muhafizê Selahedîn yê Iraqî gelek jimare gelek mezin ji wa ji bajarê erebî hatine nav Kurdistanê de. Ev ê hêla ku ew tewazun xelel tê de çênebe. Erê yanî warid gelekî ferq ketiye de bes bilmuqabil me jî kontrol kir di aliyê mesarîfa de. Baş e. Bandora nerênî piştî ku şerê Heşda Şebî hate ser Kurdistanê ku em dizanin gelek penaberên Kerkûkê û Tozxurmato hatin berê xwe dane Kurdistanê. Çi bandor li karê we kir? Çi tesîr li karê we kir? Çi bandor li karê we kir? Hejma ku Heşda Şebî ser Kerkûkê û Şingalê de kirî derbek mezin bî ji iqtisada Kurdistanê re. Taybetî ser me jî wekû istismarekî ji Rojavayê Kurdistanê hatine vê dê. Ev ê hêla ku lingê ereba ser Hewlêrê gelekî kêm bibe. Hêla ku şerxek çêbê neqeba Kurdistanê û Bexdadê de. Matar Firokexana Hewlêrê Navdewletî hate girtin. Giştiyarê Ereb jimara wa gelekî kêm bîne, tu dikarî bêjî nemane va her du heyvê çûyî de. Xelkê me yê Rojavayê ku karmend in kar dikin li Kurdistanê dibînin ku mumkin e Hewlêr jî weke yanî wed'ê neqeba Hewlêr û Bexdad de xirabî ve herê ne baştir bibe. Ew jî niha muhawele dikin tiştê xwe bidine hev bi aliyê Ewropa de herin. Ew jî yanî astengîkî gelekî mezin e pîşiya me. Baş e. Ti projeyên we nû hene tevî ku ev qeyrana darayê ku li Kurdistanê rû dide? Bi Xwedê wekû projeyê nû ev karmendê me yê diçine Ewropa niha. Em mecbûr in ji dêla we hinekî bînin ne yanî nezanin ji kar. Wexta ku mesrûfek mezin bê heta fêr bibin. Fe em nikarin niha min nedîtiye meselen birader jî dixwazin ku meşrûekî nû vekin. Hemî jî hêviya vê krîzê ne heta bi dawî were. Baş e eger rewş wisa berdewam bû çi çi di plana we de heye? Plana me xala yekem tê de em dixwazin bes em xesar nekin. Ji welê ziyadtir muhawele bikin bes vê tewazinanê heta em feyde jî nekin xesar jî dernekevin ji vê xesara mezin. Xesara me bêhtir nebe ew jî baş e. Feyde Baş e, Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi giştî bi taybet çi di kijan warê de kar kirine? We weberhêner weberhênan di çi de kar kirine? Îstîsmar di çi de kirine? Xelkekî mezin heş mustesmînî Rojavayê Ew ê ku niha li li Hewlêrê kar dikin di çi warê de, di çi mecalê de? Metaem û şêrînî. Ew ê niha ku tevî tevî ku ev qeyran rû daye. Tiştê tiştê gomane jî ew in yanî metaem û fenadiq fenadiq gelekî kêm nîne belkî fenadiqê xelkê Rojavayê Kurdistanê bes Kabîtol maye mamosta Arif Ramadan metaem jî gelek nemane. Tenha behsa wê yekê kir ku karmendên we yên kevin berê xwe didin Ewropa yan jî Tirkiye yan jî gelo li bedela wan hûn kê tînin? Karmendên Ereb in yan kî ne? Em her ev xortê me yê Rojavayê Kurdistanê yê ku ji ber leşkeriya neçar têne Hewlêrê. Em wa tînin wa fêr dikin dielimînin ser şûrê wan. Baş. Gelek spas Şadî Hacî Reşîd, endezyar û berhênerê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Gelek spas ku tu bi me re mêvanê me bû. Gelek spas.